Ez wek hemwelatiyekî wargeha Mexmûr Şehîd Rustem Cûdî ev qetlîama ser malbata me, malbateke Kurd li Qonyayê çêbû di serî de ez lanet dikim û yê ku berpirsyarê van kiryaran e, van qetlîaman e desthilata hikûmetê ye. Yanî desthilata akp, MHP serî de Erdogan û Bahçelî. Ev ne tenê beramberî malbatekî me em bêjin rast e malbatek tune kirin, qetil kirin û mala wan jî şewitandin. Ev nijadperestan ema serkêşiya van nijadperestan ew dikin. Ne tenê Qonyayê ev çend cihan çêbû. Tehmila wan beramberî gelê Kurd, beramberî hemwelatiyê Kurd nîne. Yanî tiştekî ku bi navê Kurd û Kurdistanê qebûl nakin. Ev beramberî Kurdê me yê Başûr jî çend caran êrîşê vî rengî çêbûn. Kurdê me yê Bakur jî çend bajêran ev vê dawiyê pir ev êrîşê vî rengî pêş dikevin. Ji salên notan xirabtir e. Serkêşiya vê jî me got serî de Erdogan û Bahçelî dikin yê ku DAIŞ pêş xistin yê ku zaten heman zêhniyet e, heman sîstem e yê ku DAIŞ xurt kirî û niha jî yê ku DAIŞê xurt dikin hemî milan de harîkarî didenê û li nava Tirkan de û li Bakurê Kurdistanê jî van êrîşê vî rengî pêş têxin, nijadperestiyê pêş têxin. Ev çiqas tangav dibin Yanî li cihekî tangav dibin dema di hemî cihan de li beramberî hereketa azadiyê, beramberî gerîlayên azadiyê tangav dibin, derbe dixwin, bi hemî şeklê xwe, bi şeklê îmha seedatên kîmyabaran jî ema roj bi rojê derbe dixwin, çiqas dema derbe dixwin diçin heyfa xwe ji miletê yê sivîl tînin. Bangewazê min ji bo hemî gelê Kurd, her çar parçeyê Kurdistanê li beramberî vê, li beramberî van êrişê hovane, Her kes rabîte ser ser lingê xwe çi ji destê wan têt bila bikin. Çalakiyê xwe yê demokratîk pêş bixwin, pêş bêxin. Beramberî vê berxwedana xwe xurt bikin. Xwe xweyî derkevin, yeketiyê xwe xurt bikin. Dem dema yeketiyê û berxwedanê ye. Em ji wekî dayik dayikê Kampa Mexmûr em vê komkujiya Konyayê em şermezar dikin rê reş dikeyin. Rastî ne cih ne komkujiyekê ne yanî mejî însanan rawestîtin. Yanî malbatekî heft kes di malê de bêne îmhakirin, bêne şewitandin rastî ev cihekî xemgînî ye ji bo me. Ji bo me dayika rastî em ji dî we yanî rastî em gelek xemgîn bûyne. Em xema we pal ve dikeyin, em xema serê we Dubare sêbare em serê malbatê bîtînîn em serê wan bêjin serê wan sax bîtin. Rastî xema wan xema me ye jî. Ke însanekê şeref û namûs û yanî bêje kurd im kurdînê ve gêdayim vê bûyerê qebûl nake vê bûyerê şemzat ye. Em jî wekî dayikekê em şemzat yên rê reş dikîn vê bûyera serê miletê me yê Qonyê hatî ew jî wekî me welat wekî însanekî welatparêz bi bo doza xwe bo nasnama xwe bo gelê kurd Bo gelê Kurd gele çaba de ye. Bi wê çendê dewleta Tirk wekî wekî çetên Erdogan wekî faşîsta rabûn cav pê ne rabûn rabûn agir beda xanê wa heft kes xanê da şewita. Çi zerara û zarokê zarokê de vê faşîsta vê vê komkujî vê Erdoganê xwînxwar. Yanî nikarî navê jî bîn ser zimanê xwe em nefretê tîne ku em navê tîn ser ziman. Bila baş bizanîtin ekê hindî ge êkî kurd mîn dinyayê de êkî êkî zarokê kurd jî mîn dê ev şoreşe bi ser kevî. Bila baş bîra xwe bînî bila baş hizir biket em kurd tişa bin nakevîn em hev ser kevîn. Erdoganê xwînxwar. Faşîst xwîna kurda dixwe bin dê bin kevît. Banga min ji bo gelê kurd heye bila gelê kurd xwe Nebêje em em ê tirsîn em bindestîn bila rabin ser xwe eve dem dema azadî ye dem dema sûrecekî ku serokatî dest pê kiriye bila her kes 70 heta 70 salê rabî ser piya vê komkujiyê şermezar bike rûreş bike rabin ser piya her çar aliyê Kurdistanê.